Roj baş godarên hêja. Careke dî ez bi we re bi hindek tariyê û bi hindek ronayê li ser mijarekê re. Ez hîvî dikim demê we hemû pirjînî û girnijînî bê binê hûn li kî cihê bin. Gelek heyne dev ji dak û bavê xwe berdayne û jî cida bûyne. Ketîne ser zimanê xelkê de, xelk vî tiştî jî re dike kêmasî û şermezarî û avê bi hestiyê wan vedixwin. Lê yek nayê wijdanê xwe zelal û rohn nake û nabêje çi çêbûye. Gotineka beriya heye heke tu ne şûyê malê yî û tu ne şûyê binyatê yî tu ne şûyê kinyatê yî. Dema tu ne ji malekê bî tu tiştekî ji wê malê tê nageyî. Dil bi dila zanin. Dema mirov têye afirandin li zikê daka xwe de ka heft meh in piştî wê hingê neh meh in mirov li zikê daka xwe re derbas dibe û bi rûtî û bê cil û ber tê ser vî zemînê. Ne nimeteke dakê û ne nimeteke babê ev yekî ji me hemû ka heye. Dema van dak û baba bi kiçkanî xweşî û hezjêkirin û evînî û dilhînî neda zarokê dixwe û herdem hemû tişt jî re kirin nimet û rezîl kirin û belengaz kirin û te'delî kirin. Çi rojekê mezin bûn kêrî xwe hatin û ew kes di xurt bin û di azad bin, xwedan biryar bin, bahor bikin mavê wê dakê û wî babiye. Bihêlin û dev jî berdin û çin ji xwe re cida bibin. Tişteka ez jî 100% î vî tiştî rê me. Ji ber tiştek î bi zorê nîne. Bawer bikin ew daka, ew babê kêrî zarokê xwe bê û xweşkirinê û dilxweşkirinê û hezjêkirinê li zarokê xwe de biçînê. Bawer bikin ew zaro bi çi rengî dev ji dak û bavê xwe bernadin. Lê li civakê de hemû bêbextiye, bêwijdaniye, yek jî wijdanê xwe zelal û rohn nake û rastiyê nabêje. Nabêjin ka carê werin lî binêrin bi kiçkanî û li wî demî de ka van dak û baba çi bi serê van zaroka kiriye. Tiştek nibend nîne. Dema rêzgirtin hebe û hezjêkirin hebe û dilhînî hebe ji xwe ber zarok û vî tiştî li dak û babê xwe vegerin. Lê dema ev tişt nebe van dak û baba ev zarok fetisandin, behicandin, çi hezjêkirin û evînî û xweşî nedabine zarokê xwe, niza bi çi rengî û bi çi wijdanî û bi çi bextî zarok wê karibin vî tiştî ji dak û babê xwe re bikin. Bahor bikin gelek heyne. Heke ne ji ber peyvê xelkê be û ne ji fişara civakê be, bahor bike wan ji wê dak û babê xwe wê hêla be. Lê ji vî tiştî ne azad in, ne xurt in, ne merd in, ne çûjinî ne ya wan ji wê tişt kiriba. Tiştek ser vî erdî û ser vî zemînî ji wê yekê nexweştir nîne dema yek bîje kêfa me ji te re tê û tiştî ji te re dike nimet. Hezjêkirin û dilhînî û evînî nab nimet e. Da ku bab ew e vê xweşiyê û vê vînê û vê hezjêkirinê bidine zarokê xwe. Dema ev tişt nedanê de 100% mavê wan zaroka ye wê dakê û wî babî bihêlin. Ez çavê we maç dikim girnijînek û maçek ji wê çirûska veşardî û nevedîtî re.